Ez ê niha ji we re behsa nûçeyeke gelekî cuda bikim. Maria Zakharova hûn nas dikin, hûn şexsî nas nekin jî, lê bêguman we bihîstiye di derbarê dan yanî daxuyaniyên Wezareta Derve de her roj hema hema bêjin derdikeve ji ber ku berdevka Wezareta Derve ya Rûsyayê çi bûye bi vê xanimê re binêrin. Rojnamevanekî Bulgarî bi navê Boris Anzov ku rojnamevanekî Bulgarî naskirî ye, kêfa wî ji Maria re tê, dixwaze pê re bizewicî. Çend nameyan jê re dişîne, Maria bersiva wî nade, cidî nagire. Ew rojnamevanê Bulgarî Boris radibe grûpek hevalên xwe kom dike, li hespekî siwar dibe û berê xwe dide Wezareta Derve ya Rûsya. Piştre polîs derdikevin, wî digirin, grûpa wî digirin, hinek sîlah jî pê rabûne. Ew sîlah textîn bûne, çend qumbile jî bi xwe re rakirine. Piştre polîs dema ku digirin dimeyzin ku ew qumbile jî hemû ne rast in, sexte ne yanî wek vala ne hundirê wan. Polîs wî digirin, wî rojnamevanê Bulgarî bi 500 robl yanî derdora 7 dolaran ceza dikin. Ji Maria dipirsin dibêjin ev çi ye Maria çi bûye? Dibêje ez çi bêjim nizanim lê divê rojnamevan divê zilam agahdarî dilê xwe bin zû zû aşiq nebin. Maria bi xwe zewiciye 45 salî ye û dayika keçeke 11 salî ye jî. Binêrin ew rojnamevanê Bulgar çawa êrişî tevî hespya xwe û tevî grûpa xwe çawa êrişî Wezareta Derve ya Rûsya dike li Moskow, Kremlin. Багаж свой собирай. А я не шучу. Багаж собирай. Горский болгарин из Пирин поет о девчонке одной. Исполняет Адам Богатыров. Из Кавказа и устроим здесь голодовку. Так как МИД нам не отвечает. Горский болгарин влюбился в девчонку одну. А в кого влюблен, отгадай. Вместо имени милой звучит под луной. Долалай, долалай, долалай. Маша Захарова поздравляем. Пожалуйста, здесь закрыт. Вот сюда Маша Захарова поздравляем. Маша Захарова поздравляем. Нас Рамзан Кадыров нас. Маша, выходи, Маша! Что вы думаете о происходящем? Думаю, что во всем виноват Навальный. Навальный? Belê hûn dibînin ev Boris bû li ser spê siwar bûye û êrişî Kulûbeya Wezareta Derve ya Rûsya dike dibêje ez dixwazim hûn min bigihînin Maria. Gelekî ji Maria hez dikim û dixwazim li gel Maria bizewicim lê çi bû ji ber ku ew girtin paş ve vegerandin pakêtek da polîsan got zehmet nebe vê pakêtê bidin Maria Zakharova û Maria Zakharova jî piştre ku ew pakêt vekir dît ku cil û bergên jinan yên folklora Bulgaran tê de hene. Wê jî ew kinc li xwe li xwe kirin û di twîta xwe de jî ew kinc belav kirin û spasiya Boris kir rojnamevanê Bulgarî ka li wê fotoyê jî binêrin berî ku ez xatir ji we bixwazim. Belê ev jî Maria Zakharova ye bi cil û bergên tradisyonel, kulturî, folklorî yên Bulgaran li xwe kiriye û pesna kultura Bulgaran jî daye, dibêje tiştekî ciwan bû û spas jî kiriye. Spas ji bo we jî ku we temaşe kir yanî rojnamevan agadarî xwe bin zû zû aşiqî dîplomatên biyanî nebin. Her şad bin û bi xatirê.